Bajarê Qamişlo û me ji xwendekara pirsî eger xwendin bi zimanê kurdî bû hilbijartî hûn ê bi kîja zimanî bixwînin, hûn ê kîja zimanî hilbijêrin, erebî yan kurdî? Me ev pirs arastî xwendekar û şagirtan kir. Serî de jî û di dawî de jî ez zimanê xwe yê dayikê hilbijêrim. Ez ê zimanê kurdî hilbijêrim. Bêguman zimanê ez ê zimanê dayikê hilbijêrim. Ez ê zimanê xwenî kurdî, zimanê dayikê bipejirînim. Heger bû hilbijartin ji aliyê hikûmeta demikî ez ê zimanê kurdî bipejirînim. Vê goz bihezim zimanê xwenî kurdî zê bihilbijêrim. Çima? Çima hûn dixwazin bi zimanê kurdî bixwînin? Me ev pirsaya jî ji wa kir. Yanî her dewlet, her netew, her çand bi zimanê xwe yê dayikê dixwîne, bi zimanê xwe dixwîne. Ê ez jî weke keçeke kurd ez dixwazim bi zimanê xwe bixwînim. Her kes mirov divê ku bi zimanê xwe biaxive. Ji xwe zimanê dayikê ye û ana ku em werin em nas bikin di nav mafê dewletê navnetewî de yanî hatî îsbatkirin ku her mirov bi zimanê xwe divê bixwîne. Ji ber ji mafê me ye weke hemû welatiyên din û gelên din di welatê xwe de bi zimanê xwe fêr dibin û bi zimanê xwe diaxivin. Ji ber ev 12 salê me em bi zimanê xwe nî dayikê dixwînin û diaxivin. Ji ber ku zimanê me yê dayikê ye em ti carî qet winda nakin. Ji ber ku Kurd bi hezarên salan ber xwe dane ji bo vî zimanê bixwînin.